Li her cihekê bin dem baş demê pêşkeşkirina butona demjimêr 6 û destpêkê de jî girîngtirîn sernûçe. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye raporta xwe ya meha Hezîrana 2019 belav kir û tê de ronahî xiste ser çendîn mijarên henûkeyî yên bi pêşhateyan ve girêdayî. Serokê Herêma Kurdistanê û nûnerê Serokê Fransa ji wê karûbarê Sûriyê rewşa Sûriyê gotûbêj kirin. Mihemed Receb fermandeyê Leşkerê Roj dibêje îro yan jî sibe Leşkerê Roj wê her vegerine Rojavayê Kurdistanê. Rûsya dibêje hebûna hêzên Amerîkî di Sûriyê de rewşa Sûriyê aloztir dike. Dubare silav. Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya meha Hezîrana 2019 belav kir û tê de helwêst û dîtina xwe derbarê rewş û pêşhateyên dawî li ser astê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê û çarçoveya çareseriya siyasî têne ziman. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya raporta xwe ya meha Hezîrana 2019 belav kir. Tê de helwest û dîtina xwe derbarê rewş û pêşhateyên dawî li ser asta Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê di çarçoveya çareseriya siyasî tîne ziman. Di raporta xwe de Polîtbîroya PDKS dibêje diyar e hîn krîza Sûriyê dirêj e û her yek ji Îran û Tirkiyê di xewnên xwe yê kevn de ne, berferhkirina desthilat û cîografiya xwe. Û diyar e ku Rûsya û Amerîka li ser mijara Sûriyê li hev kirîne û dibêje gelek astengî li pêş çareseriya siyasî hene. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya her wiha dibêje ew hemû hewlên herêmî û navdewletî tên di çarçoveya avakirina navçeyeke aram ji bo garantiya bicîkirina ewlekarî û cêgiriyê ji bo hemû pêkhateyên ku li xwe digire û gerek serpereştiyeke navdewletî be ta ku ezmûna Efrînê dubare nebe. Her wiha mijara bicîkirina rêveberiyeke hevbeş nû navbera hemû pêkhateyan de li rojhilatê Çemê Feratê di rojevê de ye û ji bo wê yekê hevdîtin û rawêjkarî têne encamdan û diyar e ku destpêşxeriya Frensî jî ji bo nêzîkkirinê navbera Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê, Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD keve di wê çarçoveyê de. Her derbarê destpêxeriya Frensî, Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di raporta xwe de dibêje, hîn hewl ji bo bicîkirina cûrek ji cûrên nêzîkbûnê navbera ENKS û PYD de bi rêya destpêxeriya Frensî û hewlên Emrîkî berdewam in û di vê derbarê de PDKS û ENKS dixwazin hevpariyeke rasteqîne were encamdan. Ew yek jî bi rêya peydakirina atmosfîrên pêwîst ji bo danûstandinên bi şêweyekî cidî û kar e. Lê PYD bi rêya kiryarên xwe berovajî wê yekê dike. Ew yek jî tê wateya ku PYD ne cidî ye yan jî biryar ne di destê wê de ye û tenê dixwaze biryar û helwesta encûmenê desteser bike û ew yek jî bi her şêweyî nayê qebûlkirin. Polîtbîroya Partî her wiha dibêje, heta ku Efrîn ji aliyê xelkê xwe ve newe birêvebirin û derbeder newin vegerandin û parastina pêwîst newe garantîkirin, dê rewşa Efrîn û bajarok û gundewarên wê ji binpêkirinên corecor yên berdewam li dijî welatî û mal-mulkan û şêweyên corbecor yên desteserkirin û diziyê berdewam be û ew yek bûye mijara rojevê ya gelê Kurd li Sûriyê û tevgera wê ya siyasî. Abdurrahman Mustafa ku bi avakirina hikûmeta demkî ya Sûriyê hatiye erkdarkirin, eşkere kir ku wan planeke awarte heye ji bo rêvebirina Rojhilatê Çemê Feratê. Di kongreyekê rojnamevanî de doh Mustafa got ew weke hikûmeta demkî ji wan rêxistinên ku ew bi nav dike terorist farztir in ji bo rêvebirina Bakurê Rojhilatê Sûriyê. Mustafa her wiha got ku projeya wan ji navçeya Mertala Feratê û Çeqla Zeytûnê mezintir e ji aliyê cografî ve û got, Niha wan planeke awarte taybet ji bo rêvebirina navçeya Rojhilatê Çemê Feratê heye piştî valekirina wê navçeyê ji çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk, PYD. Li ser vê daxuyaniyê jî Encûmena Sûriyeya Demokratîk ku bi ku PYD beşê sereke ye jê ew daxuyanî şermezar kir û bang li alîgirên xwe kir ku li dijî îtîlaf û pêkhateyên wê derkevin. وبالتوازي مع ذلك هناك جدول من المهام التي أعمل على تحضيرها وهي بمثابة خطة طوارئ خاصة بإدارة مناطق شرق الفرات بعد أن يتم إخلاق إخلاء المنطقة من ميليشيات البي واي دي الإرهابية. في عندنا مشروع أكبر من منطقة غصن الزيتون ودرع الفرات، يعني بدنا نحاول نشكل حكومة ديناميكية بحيث لما بتوسع جغرافيا لازم يكون في عندنا إمكانية إدارة هذه المناطق، لأنه نحن لما نكون مع شعبنا وفي إلنا شرعية دولية نحن الأولى. بنا نحن ندير المناطق مو المنظمات الإرهابية إن كان في شمال الغرب وإن كان في شمال شرق سوريا. گوتوبێژێکە بهتر لەسەر راپۆرتە مەهانەیە و پەیلەدۆریا پارتیا دەموکراتا کوردستان سووریا نهادرەیە سکایپ بە برێز عەلی ئیبراهیم ئەندامی کۆمیتە ناڤەندیە پارتیا دەموکراتا کوردستان سووریا لەگەڵ منە برێز عەلی دەمباش دێ راپۆرتە مەهانەیە پۆلیتبریا پارتیا دەموکراتا کوردستان سووریا دە هاتیە دبێژێ چارەسەرکردنا کریزا سووریە وێ دەرەنگ بکەڤێ. بەردەوام دبێژن کو چارەسەرکردنا کریزا ڕۆژاڤایێ کوردستانێ ب چارەسەرکردنا کریزا سووریێ ڤە گرێداییە. ئەڤ چ شرۆڤە ژێرە تێ کردن و ڕەوشا ڕۆژاڤایێ کوردستانێ ئەگەر ب ڕەوشا سووریێ ڤە گرێدایی بێ حەتا کەنگی وێ بەردەوام بێ بی ئاوای. Belê dem baş. Bi rastî yanî krîza Sûrî eva bû 8 sal e li ser krîza Sûrî re ku derbas dibe. Ji rojên yekemîn de ku xelk derkete kolanan û li dijî dîktatorê Beşar Esed derkete kolanan di bîr û bala xelkê de bû ku wê çend roj in ya çend mang in wê Beşar Esed biçe wê rejîmekî wekû dibêjin demokratî, perlemanî, teadudî were Sûriyê û wê va xelka jî di hundir vê rejîmê de bi aramî û bi wekû dibêjin jiyanekê bibînê. Lê mixabin tiştên nakokiyên navdewletî û navherêmî rewşa Sûrî kire sahake navdewletî, yanî bû şerekî navdewletî nixamtî îro li Sûriyê dibe. Em dikarin wekû bi erebî dibêjin yanî tesfiya hîsabatên dewlî û îqlîmî li nav saha Sûrî dibe. Mixabin rewşa Sûrî ber yanî wê ber xwe bide. Yanî em di baweriya me de wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriya ne di baweriya me de wê di rojên nêzîk de yê li pêşkê krîza Sûrî wê çareseriya xwe hebe. Di baweriya me de Heya ku her du hêzên navdewletî Emrêka û Rûsya negine çareseriyakê li ser dosya Sûrî di baweriya me de wê kîşa Sûrî berdewamiya dirêjiya wê hebe wê her wiha jî wê li dewletên navherêmî yanî rola Îranê, rola Tirkiye, rola ew dewletên hane ku di hundir Sûriyê de hene, leşkerê wan di hundir Sûriyê de hene ya komên çekdar ê bi ser wan de hene heta niha jî lihevhatinek digel wan jî çênebûye. Di baweriya Partî Demokratî Kurdistan Sûrî de Rewşa Sûriyê heta niha yanî weko ereb dibêjin di afaqê menzûr de ti hel jê re nîne. Yanî ti hel di çareserî lihevhatinekî navdewletî ne navherêmî ne navdewletî tune ye. Baş e, eger rewşa Sûriyê bi awayî dirêj kir û rewşa Rojavayê Kurdistanê bi rewşa Sûriyê ve girêdayî ye û çareserkirina wê. Rojavayê Kurdistanê wê rewşa wê bi çi rengî bê eger bi vî rengî berdewam bû? Belê Rojavayê Kurdistanê ew jî beşeke ji Sûriyê. Heta niha ti teqsîmên cografî wekû çênebûne li Sûriyê em bêjin Rojavayê Kurdistanê li derveyê cografiya Sûriyê. Heta niha dinya, alem ew dewletana dinêrin Sûriye dewletek e û heta niha jî dinêrin cografiya xwe yek cografî ye û Sûrî di parçe nebûye. Di hundir vê de jî Rojavayê Kurdistanê yanî Kurdistana Sûrî jî ew jî di hin nêv kêşeya Sûrî de ye. Heta niha yanî tê wê wateyê ku wê şanda Encûmena Niştimaniya Kurdî heta niha di desteya danûstandinên yê Cinêv de ya ya Cinêv de ya em ya Riyad de efwan ya jî di hundir komîta ya destûrî de ye. Tê wê kêşeyê ku Kurdên Sûrî jî kêşeya Kurdistana Sûrî jî tê li hundir dosyeya Sûrî bi giştî de çareseriyek jê re tê dîtin. Yanî ne ku Kurdistana Sûriye bi cuda yanî kêşa wê çareseriyek jê re wê were dîtin. Gava şandên Encûmena Niştîmaniya Kurdî tu di hundir rêvberiyê de dibînî li yanî li danûstandinên navdewletî wê çaxê tu dibînî nova kêşeya Kurdistana Sûrî tevlî kêşeya Sûrî bi giştî wê çareseriyek jê re hebe. Lê hema Birêz Elî bandor tesîra vê dirêjkirina çareserkirina qeyrana Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê wê çi tesîr Rojavayê Kurdistanê bibin? Tesîr bûye yanî em bêjin tesîrek nebûye, bandor nebûye, tesîra xwe heye yanî zoraniya Kurdan ez dikarim bêjim yanî rêjeyekî mezin ji Kurdan welatê xwe çol kirine, çûne Ewropayê ya çûne dewletên cîranên Kurdistana Sûriyê her wiha yanî em dikarin bêjin xandin yanî menheciya xandinê li Kurdistana Kurdistana Sûrî yanî nifşên pêşerojê yanî te yanî tiştek li pêş wan nema ji ber xandinê jî gelek Astengî li pêş wan çêbûn ku ew niha koçber bibin. Yanî Kurdistana Sûriyê di metirsiyakê de tê wê wateyê di metirsiya ku kêmbûna Kurdan li Kurdistana Sûriyê çêbibe. Bi talî yanî ew erebên hane ku li Kurdistana Sûriyê hene em bêjin yê li Cezîrê heya tu bigî Efrînê rêjeyê wan wekû xwe dibîne rêjeyê Kurdan jî roj bi roj kêm dibin. Kurd Kurd berve yanî berve koçberbûnê de yanî çi li Ewropa çi dewletên cîran yanî Kurd jî gava diçin yanî ew Kurdên Ewropa ne di baweriya me de ne bi wê dikarin bi asanî rojekê vegirin li ser xaka xwe welatê xwe gundê xwe yanî va jî metirsî metirsiyakê çêdike di pêşerojê de metirsiyake yanî zoranî û kêmayî di şarên Kurdistana Sûrî de çêdike. Baş e birêz Elî, di raporta Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye de jî behsa cîbicîkirina biryara Civaka Navdewletî yan Encûmena Asayîşa Navdewletî 2254 hatiye kirin. Bi nerîna te heta çi radeyekê ev biryar wê bibe rastiyek li ser erdê bi taybetî ku gelek alî jî dibêjin krîza Sûriyê ketiye qonaxên dawî de. Li aliyekî qonaxên dawî de ye behsa cêbicêkirina biryara navdewletî tê kirin û raporta mehaneya partî dibêje ku çareserkirina krîza Sûriyê wê demeke dirêj jê re bibe û tevaya Sûriyê bû hejmûn navbera welatên destêwerdayên Sûriyê de dikin Rûsya, Êran, Tirkiye, Amerîka. Bi vî awayî halo ku tevlî hev bûa. Dixwazim rêgeçareyekê ji doza kurdî re yan jî tevaya dozê bi Sûriyê ve girêdayî ye. Çi bi serê Sûriyê were doza kurdî ve jî bi serê bê. Zanî ême bi temamî em nikarin yanî ti garantiya bidin lê di baweriya me de ku no krîza Sûrî hîn dûr û dirêj e yanî di baweriya me de wekû Partî Demokrat Kurdistan Sûriya krîza Sûrî wê ne nêzîkî wê çareseriya ji wer ku xelkek tînê ziman no krîza Sûrî di di dimayîkê de û çareserî jê re hatiye dîtin ême em dibînin ku gefên li ser Êranê ku Amerîka sor e li ser gefên xwe li ser Êranê wê ev krîza berdewam bibe ku Êran jî wê ne wê tenê astengiyan ne tenê li Sûriyê dênî wê li deverê din jî wekû Yemen û Libnanê jî astengiyan ji boyî çareseriyekî navdewletî deynê ji boyî ku ew tiştana li mentîqê îstîqrarek nebe ji boyî ku zextekê bê li ser Amerîka û li ser Ewropa. Di baweriya me de ku ev fişarên li ser ew ê hene fişarên li ser fişarên li ser Li ser Îranê hene, vaye tê wê watê ku kêşeya Sûrî wê dirêj bike. Heger çareseriyak hebe, çareseriyakî em dibêjin dikarin bêjin çareseriyekî ney temam e, çareseriyekî nîvçe ye yanî. Deverên Kurdistana Sûrî hîro di bin rêveberiya PYD'ê de ye û Fransa hewlên baş û Ewropiyan hewlê baş didine ku ev rêveberiye bibe rêveberiyekî giştî yanî hemî xelkên wê deverê xwe tê de bibînin, Kurd bi temamî xwe tê de bibînin, Siryan û Ereb jî xwe tê de bibînin. Heger ev hewlana her ne sêrî di baweriya me de belkî ew devera Kurdistana Sûriyê aramiyekê bibîne. Raporta mehane de behsa nakokiyên navbera Amerîka û Îranê de jî tê kirin. Nerîna te ev nakokiyên navbera her du aliyan de û ku Amerîka dibêje ew nahêlê Îran hejmûna Îranê li Sûriyê de bimîne. Wê çi sûdekê bi çareserkirina krîza Sûriyê bigihêne û Rojavayê Kurdistanê bi taybetî? Ê min wekû kes ez naxwazim yanî tiştekî reş yanî tiştekî reş xalekî reş bînme ziman. Ê min ez di wê tirsê de me ku Sûriyê bibe carekî din jî Sûrî bibe meydanekî şerê Emrêkan û şer şerekî em Emrêka û Êranê yanî ew komên bi ser Emrêka de ne û komên yanî çekdarên bi ser Êranê de ne bibe şerekî li vê deverê şer neçê nav nav senterê Êranê bi xwe Lê şer li Sûriyê hinek tesfiyat çêbibin wekû ew komên leşkerî yê bi ser Êranê de ne an jî yê bi ser Amerîka de ne hinek hîsabatî bi sivik biçûk li Sûriyê tesfiye bikin. Ê min ez di wê metirsiyê de me ku ev tişta bibe. Heger ev tişta jî bibe wê rewşa Sûrî gelekî yanî krîza Sûrî aloztir bibe û rewş wê dirêjtir ber xwe bide. Ê min ez tevlî vê nêrînê dibim. Raporta partî amaje bi wê çendê jî dike dibêje divê Efrîn ji aliyê xelkê Efrînê ve were birêvebirin. Divê çi were kirin, divê çi were kirin, çi were guhartin heta ku ev amajeya ku raporta mehane ya partî amaje pê de li ser erdê bê rastiyek û cihbicihkirin. Ême wekû Partî Demokrat Kurdistan Sûriya ême me ne care yekê em dibêjin ew komên çekdar yanî asteng in di pêş rêveberiyake rasteqîne li Efrînê ku xelkê wê rêva bibe dibê berî her tiştî ev komên çekdar ê opozîsyonê ji Efrînê derkevin ew ê ku yanî bi boyarên bi rastî yanî li dijî mirovayetî li dijî nirxê mirovayetî radibin bi rojane tiştên hene li Efrînê diqewimin. Ême em bi wê re ne ku ev çekdaranan ji destpêkê de ji Efrînê derkevin, piştî wê dikarin îdarakê peyda bibe, xelkê Efrînê ku bi xwe îdarakê wekû dibêjin pey were were holê ewna bi xwe bi rêva bibin. Yanî heya ev çekdaranan li nav Efrînê, li nav senterê Efrînê, li nav gund û bajarokên Efrînê heye, ne di baweriya me de wê aramî li Efrînê hebe, wê rêveberiyake wekû dibêjin yek baş wê li Efrînê peyda bibe. Baş e, kar kar ji bo derxistina wan grûpên çekdar hatiye kirin ji Efrînê? Ê me kar kar me gotiye, me hemî şandên me yê navdewletî ku çûne yanî serdanên Ewropa kirine, serdanên Emrêka kirine, serdanên her deverekê kirine, ev xalekî girîng bî ji dayîn û standinê me digel wa wa kesên ku me dîtine. Me gotiye tenê aramî ku rêveberiya ku ji xelkê Efrînê were were meydanê, rêve ew rêveberiya ji xelkê navça Efrînê û derdorên Efrînê peyda bibe ku ew ne Efrînê bi rêva bibin û komên çekdar dibê ji nav Efrînê derkevin. Me gotiye karê ku em dikarin bikin va ye, yanî karê nêdîn hîna di va şert û mercê ku Efrîn tê de ye em nikarin bîtîrî vê bikin, em dikarin ew kesên yanî biryara navdewletî, ew kesên xwedan bandor in li ser Li ser Sûrî dosya Sûrî em dikarin bi wan re dayûnstandinê li ser vê bikin yanî em kê bilî vê çi bikin yanî mirovek ji xwe dipirsê dikane çi bike yanî em dibêjin ê ku Encûmena Niştimanî ya Kurdî dikane bike her deverê yê biryarê navdewletî dikane jê re nêrîna encûmenê bêje wê Efrîn bi çawa bi çi hawa wî çi rengî wê dikanibe Efrînek xwe birêva bibe ê me em tenê dibêjin xelkê Efrînê Efrînê dikane birêva bibe. Baş e birêz Elî, pirseke din vir de behsa însiyatîva Ferensî ew bi çi astekê gihiştiye, çi pêşketin tê de çêbûye? Heta na Fransa jî yanî ew neketiye warê emelî, warê pratîkê em bêjin warekî emelî lê dayîn standin li ser vê heye li vê proja Frensî ya ku Fransa vê vê dawî hatibû ser xetê lê heta na em nikarin bêjin tiştekî bi vî rengî heye li meydanê. Tenê Fransa Hinek tişt dixwastin ku melaxata çêbike. Li ser wan melaxatana jî nehatine ew melaxatana nehatine meydanê. Ême jî em gelek hêviyên ecayîb danayînin. Lê projeyekî navdewletî ye. Dibê Encûmena Niştimanî ya Kurdî jê re hazir bê û dibê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye jê re hazir bê. Çênabe em projeyekî dewletekî wekû Fransa re bêjin na. Ême di baweriya me de heta niha jî lê tiştekî ecayîb li meydanê tune ye. Em bêjin ji miletê xwe re bêjin wela Fransa ev dest pêşxeriya kiriye wê ev tişta sibe de çê bibe. Tenê di îtarê menaxatan û zemînekî xweş bikin ku em û PYD dikarin li hev de rûnin. Heta niha Fransa di vî di vî ezmûnî de dayîn û standinê dike. Baş e birêz Elî zê biçime mijareke din. Ebdurehman Mustefa erkdar bi pêkînana hikûmeta demkî ya Sûriyê dibêje ku planeke wan awarte ji bo birêvebirina rojhilatê çemê Feratê heye. Ew plan çi ye? Wê bi çi rengî birêve bibin? Bi Xwedê ez nizanim Ebdurehman Mistefa yanî ew wek wê dibêjin ew tesrîha wî ji kur hatiye, plana wî çi ye û wê bi çi rengî jî bibe, dever dibin Di bin hîmayeta Amerîkî de heta niha dewletên yanî nav herêmî nikarin ti rêveberiya li wê rê wînin. Ez nizanim yanî tenê gotine ti proje hene ev projeyê wî ez nizanim çi ye. Ew dikane vê bersivê bide. Welê ê ku ez dikarim bînime ziman dever di bin kontrola yanî di bin hîmayeta Amerîkî de ye ev devera ku Ebdurehman Mistefa behsê dike. Berî gişkî dibe Amerîkanan erê erê bikin li ser projeyekî û di baweriya me de heta niha jî Amerîkanan Erêkirin li ser ti projeyê bedîl nekiriye ji vê ku tiştê ku li Rojavayî Kurdistan Sûriya heye. Em karin bêjin ku ev plana awarteya Ebdurehman Mistefa behs dike Kurd jê ne agadar in û bi tenê gotinek bi got yan jî? Ez bawer im kesek jê ne agadar e. Yanî çi ye proje çi ye? Tu dikarî ji min re bînî proje bînê ziman ku Ebdurehman Mistefa proje çi ye? Ya xeyrî wî dikarî wî kesek jê ne tenê gotine di baweriya min de dikeve îtarê gotinê. Ne ne zêdetirî vê yanî. Baş e, xaleke din birêz Elî, James Jeffrey dibêje ku hêzên Amerîkî eger ji Rojavayê Kurdistanê vekişin, wî demî jimareyek welatên Hevpeymaniya Navdewletî wê hêzên xwe bişînin Rojavayê Kurdistanê. Em karin bêjin ku ev pêngaveke ji bo avakirina navçeya aram li rojhilatê Çemê Firatê ku wê zûtir bikeve warê cihbicihkirinê de yan jî çi wate jê re tê kirin? Ê min ez jî tevlî wê dibim, tevî ev gotina tu dibêjî wê navçeya aram were were lê ne bi nêzîkiya ke ku em Em hêvî dikin yanî wê navça aram Amerîkanan baş li ser navça aram kar kirine. Karê wan jî wê hinek di baweriya min de wê hinek leşkerên Ewropî û Erebî wê di navçê kevê wê derbasî nav deverê bibê û wê navçakî aram bîne bîne holê. Di baweriya min de Amerîkanan nakişên. Tenê tesrîhatê wan li deverekê dibêjin em em ê derkevin li devera din jî dibêjin em dimînin. Heta niha tiştekî zelal Amerîkî tune ye. Wê bêjin proja me vaye vaye ji bo xelkê tune. Belkî ji bo wan heye. Di nixamtiyatekî di nixamtinê de ewna dizanine çi dikine li Kurdistan Sûriya lê di baweriya min de. Di baweriya min de nizan xelk nizanê projeya Emrîkî li vê deverê çi ye û nedibêjine xelkekî wê çi bikinî yanî. James Jeffrey ge dibêje em ê derkevin, piştî wê jî dibêje em na dernakevin heya întîqal silmî li silta çênebe yanî li deverekê dîn dibêje baş e. Yanî di daxuyaniyên dûr in ji hev di bi temamî dûr in ji hev di. Baş e, gelek spas ji bo birêz Elî Îbrahîm endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku li gel min bû gelek spas. Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê pêşwaziyê li François Sînî Mon nûnerê taybet ê Serokê Ferensa bo Sûriyê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û Konsulê Giştî yê Ferensa Domonique Mas Konsulê Giştî yê Ferensa li Hewlêrê kir û di civînê de jî rewşa Sûriyê gotûbêj kir. Serokê Herêma Kurdistanê li gel nûnerê taybet ê Serokê Ferensa bo karobarê Sûriyê civiya û rewşa Sûriyê û dawîn pêşhate gotûbêj kirin. Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê pêşwazî li Franso Sênmo nûnerê taybet ê Serokê Ferensa bo Sûriyê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û Konsulê Giştî yê Ferensa Domonique Mas Konsulê Giştî yê Ferensa li Hewlêrê kir. Di dîdarê de nûnerê taybet ê Serokê Ferensa bo karobarê Sûriyê silav û rêza Emmanuel Macron Serokê Ferensa gihandine Nêçîrvan Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê û ragihand ku Serokê Ferensa dubare pîrozbayî li Nêçîrvan Barzanî dike ku bûye Serokê Herêma Kurdistanê û tekezî li ser bihêzkirina peywendiyên Ferensa û Herêma Kurdistanê kir. Ji aliyê xwe ve Serokê Herêma Kurdistanê sipasiya piştevaniyê û alîkariyên Ferensa yên berdewam û Serokê Ferensa bo Herêma Kurdistanê û bi taybetî li qonaxên zehmet de kir û tekezî li ser peywendiyên dîrokê û dostane navbera Fransa û Herêma Kurdistanê de kir. Her wiha di civînê de Serokê Herêma Kurdistanê û nûnerê Serokê Fransa bo karobarê Sûriyê, rewşa Sûriyê û hewlên navdewletî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê û vegera aramiyê bo Sûriyê û dawîn pêşhateyên navçeyê bi giştî gotûbêj kirin. Ji aliyê xwe ve jî Mesrûr Barzanî û nûnerê Serokê Fransayê taybet ji bo Sûriyê nerîn derbarê rewşa Sûriyê bi hev guhartin û tekezî li ser wê çendê kirin ku pêwîst e di her çareseriyekê de mafê tevaya pêkhateyan li Sûriyê li ber çav were girtin. Erkdar ji bo pêkanîna kabîneya nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel nûnerê taybet ê Serokê Fransa bo Sûriyê û şanda pê re rewşa Sûriyê gotûbêj kirin. Duh Pêncşemê Mesrûr Barzanî rawêjkarê Encûmena Asayîşa Herêma Kurdistanê û erkdar ji bo pêkanîna kabîneya nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê pêşwazî li Franso Sînmo nûnerê taybet ê Serokê Fransa bo Sûriyê û şanda pê re kir. Di civînê de Konsulê Giştî yê Fransa li Hewlêrê amade bû. Dawîn persende û pêşhateyên navçeyê û perepêdana peywendiyên dostane navbera her du gelên Fransa û Kurdistanê hate gotûbêjkirin. Mesrûr Barzanî piştevanî û alîkariyê Fransa bo Herêma Kurdistanê bilind nerxand û ronahî xiste ser pêngavên pêkanîna kabîneya nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Her wiha ronahî xiste ser gotûbêjên navbera Hewlêr û Bexda ku ber ve çareserkirina kêşeyan ve diçin. Di beşekî din ê dîdarê de nerînên dubareyê rewşa Sûriyê bi hev hatine guhertin û tekezî li ser wê çendê hate kirin ku pêwîst e di her çareseriyekî de mafê tevahiya pêkhateyan li ber çav werine girtin û tevahiya hêzên niştîmanî di pêşeroja Sûriyê de beşdar bin. û ji aliyê xwe ve nûnerê taybet ê Serokê Fransa bo Sûriyê, hêviya serkeftinê bo Mesrûr Barzanî di serokatiya kabîneya nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê de xwest û tekezî ser dirêjdana berferehkirina peywendiya navbera Fransa û Herêma Kurdistanê de kir û ragihand ku Fransa berdewam di piştevanîkirina û alîkariya Herêma Kurdistanê de. Mihemed Receb fermandeyê Leşkerê Roj got ku îro yan jî sibe bê her Leşkerê Roj wê vegerê Rojavayê Kurdistanê ji ber teve Leşkerê Roj nifş û lawên Rojavayê Kurdistanê ne û PYD ketiye şaşitiyeka mezin de dema rêgirî li vegera Leşkerê Roj kir. Fermandeyê Leşkerê Roj dibêje, PYD rêgiriyê li vegera Leşkerê Roj yên ku beşdarî di şerê DAIŞ'ê de kirî bo Rojavayê Kurdistanê dike û nahêlê dirêjiyê bi xebata xwe bibe û xaka Rojavayê Kurdistanê biparêze. Mihemed Receb fermandeyê Leşkerê Roj ragihand ku PYD ketiye şaşîtiyeke mezin ku Leşkerê Roj qebûl nekir û Leşkerê Roj bi tu awayekî behsa wê çendê nekiriye ku wê bibe bedîlê çekdarên PYD'ê belkû Leşkerê Roj dixwaze bibe hevparêzê Rojavayê Kurdistanê. Herwiha Mihemed Receb got ku siyaseta PYD'ya şaş bû sedema ji destdana xaka Rojavayê Kurdistanê. Fermandeyê Leşkerê Roj got jî ku Amerîka navbênkariyê navbera PYD û ENKS de kir da ku Leşkerê Roj biçe Rojavayê Kurdistanê. Lê PYD ev çend qebûl nekir û Leşkerê Roj qebûl nekir di bin sêya PYD de kar bike û Leşkerê Roj dixwaze bi hevbeş xaka Herêma Kurdistanê biparêze. Herwiha Mihemed Receb got jî ku Leşkerê Roj razî nebû biçête Rojavayê Kurdistanê û xaka Dêra Zorê û Reqayê biparêze. Ew jî di demekê ku hîna navçeyên Kurdistanê nehatin rizgarkirin û corê hêzirkirina Leşkerê Roj cuda ye ji ya PYD û çend xaleke hevbeş hebû navbera Leşkerê Roj û çekdarên PYD de lê PYD tevaya egeran têk da û rêgirî li karkirina hevbeş kir. Di dawiya gotina xwe de Mihemed Receb got ku îro yan jî sibe Leşkerê Roj her wê vegere Rojavayê Kurdistanê. Ji ber tevaya Leşkerê Roj nifş û lawên Rojavayê Kurdistanê ne. Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî û Dezgeha LDS ya Amerîkî pêdiviyên tenduristî û pêdiviyên teqî gehan û nûrîngehên didanan yên salekê ji bingehên tenduristiyên kampên penabin Rojavayê Kurdistanê re li Hewlêrê dabîn kirin. Di projeyeke hevbeş de Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî û Dezgeha LDS ya Amerîkî derman û pêdiviyên tenduristî bo bingehên tenduristiyên kampên penaberên Rojavayê Kurdistanê li parêzgeha Hewlêrê dabîn kirin. Di çarçoveya projeyekê de û bi amadebûna nûnerê Dezgeha LDS ya Amerîka û Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî derman û pêdiviyên tenduristî pêşkêşî bingeha tenduristî ya Dara Şekranê hate kirin. Derbarê projeyê Kên Asayî nûnerê Dezgeha LDS ya Amerîkî got ku me hemahengî û ezmûneke baş li gel Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî heye û îro em li vê derê ne da ku derman û pêdiviyên tenduristî pêşkêşî bingeha tenduristî ya Dara Şekran bikin û proje di pêşerojê de wê li kampên Basirma, Kewrgosk û Qoştepe jî wê berdewam be. Û ji aliyê xwe ve Doktor Abbas serpereştyarê sektera tenduristî ya Dezgeha Xêrxwazî ya Barzanî rola Dezgeha LDS bilind nirxand û da xuyakirin ku pêdiviyên tenduristî ji derman, pêdiviyên taqîgehan, nûrîngehên dinanan û ev proje wê bo dema salekê berdewam be û derman wê were dabînkirin. Derdora heft salan e rejêmê navçena Rojavayê Kurdistanê radestî PYD kirine û PYD li şûna rejêmê hemû siyaset û biryar û berjewendiyên rejêmê li dijî miletê Kurd pêk tîne. Bi hezaran ji xelkên Rojavayê Kurdistanê koçber bûne û jiyana siyasî hatiye qedexekirin û dijminên Kurdan li Sûriyê bêhtir kirine. Sê rêkeftin bi serpereştiya Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî û bi dehan destpêşxeriyên navbînkarî û yekrêziya navmala kurdî li Rojavayê Kurdistanê, sînor ji kiryar û siyasetên PYD derbarî tekalî û xweferzkirinê û valakirina Rojavayê Kurdistanê nedayînin û ew hemû rêkeftin û destpêşxerî hatin binpêkirin. Havîna sala 2012 an anku piştî derdora salekê ji destpêkirina şoreşa Sûriyê, rejîmê hin navçeyên Rojavayê Kurdistanê radestî PYDê kirin. Di heman demê de rejîmê hemû dezgehên xwe yên xizmetguzariyê û dezgehên fermî yên hikûmî hiştin. Li bajarê Qamişlo û Hesekê jî rejîmê hebûna xwe ya leşkerî berneda û ta weke îro jî liv û tevger û çalakiyên xwe yên leşkerî û yên Partiya El Be'es berdewam e. Kar û erkê yekem û pêşî ku PYD'ê dest pê kir, berê xwe da dijberên Esed, êrişî xwenîşandanan kir û bi dehan serkird teror kirin û revandin. Ji bo bicîkirina erkê xwe li şûna rejîma Esed, PYD xwe gihand asta pêkanîna komkujiyan. Li Rojavayê Kurdistanê jî bi dehan komkujî derheqê malbatên Kurd û xwenîşander û aliyên siyasî pêk anîn, mîna komkujiya Amûdê û komkujiya Til Xezal û komkujiya malbata Bedro, komkujiya malbata Şêx Henan û komkujiya Birj Ebdalo û komkujiyek derheqê hejmarek endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Efrînê. Bi piştevanî û hemahengî bi rejîmê re PYD hin bi hin xwe bêhtir bi rêk xist û çekdarên xwe ava kirin û yekser ew çekdarên xwe li dijî miletê Kurd û dijberên xwe û yên Esed pêk anîn ta weke îro jî bi dehan serkird û endam û alîgirên rêxistin û partiyên Encûmena Nîştîmanî ya Kurd li Sûriyê her wiha çalakvan û rojnamevanên Kurd di zîndanên PYD de ne û çarenivîsa wan nediyar e. Her wiha bi dehan serkird ji aliyê PYD ve hatin sergûnkirin û nefîkirin. Dezgehên PYD yên nav li wan dikirin xizmetguzarî, bûn alav û destê bijîkirina siyasetên PYD û rejîmê li ser miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Leşkeriya neçarî li ser ciwanên Kurd û şehîdkirina wan bo bereyên şer li Reqa û Tebqa û Dêrezorê hatin ferzkirin û bû sedem bi hezaran ciwanên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê koçber bibin. Li taxan jî PYD komînên xwe ava kirin û hemû hûrguliyên jiyana rojane ya welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi wan komînan ve girêdan. Ku welatî nikarin tu liv û tevger û pêdiviyên sereke yên jiyanê bi erêkirina wan komînan bi dest bixin. PYD berdewam îdîa û bihaneya wê yekê dikir. ku nabe ji bilî hêzeke çekdar li Rojavayê Kurdistanê hebe û di heman demê de bi dehan grûpên çekdar li navçeyên di bin kontrola wê de yên pêkhateyên din hatin avakirin, mîna Sotoro, Sanadîd, Berevaniya Nîştimanî, Ketîbeyên Be'es û bi dehan ketîbe û grûpên bi ser hozên Ereban ve li navçeyên bakurê Sûriyê jî. PYD îdîa ragihandina federaliyekê li bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê kir û dîa kir ku wê ew navçe ji destê rejîma Esed rêzgar kirine û ta weke îro jî rejîm hebûna xwe ya leşkerî û dezgehî û partiya El Be'es li nava bajarê Qamişlo û Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê heye. Nêzîkî şeş salan li ser desthelatiya PYD li Rojavayê Kurdistanê re derbas dibe. Ji hemû aliyan PYD dijminên Kurdan bêhtir kirine û li ser asta navxweyî jî Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan û bi taybet çîna ciwana vala kiriye û piştî ku şerê DAIŞ'ê bi dawî hat êdî gef li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê bêhtir dibe û tevî bangên yekrêziyê û li xwe veger ji bo PYD'ê lê PYD li ser siyaset û kiryarên xwe rij de û ji bo wê yekê jî roj bi roj rewşa giştî ya Rojavayê Kurdistanê xerabtir dibe. Êrîşên ser Efrînê jî weke nimûne tevî ku rejîmê ew navçe radestî PYD'ê kiribû lê niha rejîm navçeyê ji PYD'ê qebûl nake û Efrîn bi giştî ji ber siyasetên PYD'ê bûye mîna zîndaneke mezin û bûna ardoyeke milmilaniya navbera Qendîl û Tirkiyê û çareserkirina kêşeyên lîstikvanên sereke li Sûriyê û tu kes nizane berê Rojavayê Kurdistanê bi ku va ye. Beriya du rojan li gundê Ehresê navçeya Şehba grûpek ji çekdarên Qesedê û PYD'ê zarokeke Kurd 14 salî revandin. Cemal Cabo zarokê 14 salî ji navçeya Şera ya ser bi herêma Efrînê ve ye Efrînê ve ye li gel malbata xwe li navçeya Şehba dimîne û ev e çar Ev e cara duwemîn e ew zarok ji aliyê PYD ve tê revandin tevî ku PYD soz daye Netewên Yekgirtî êdî zarokên Kurdan yên temenê wan kêmtir e ji 18 salan tevlî leşkeriya xwe ya neçar nekê. Ji bo zanîna zanyariyên bêhtir li ser çawaniya revandina zarokê bi navê Cemal Cabo yê 14 salî ku ji devera Şere bi xwe û li gundê Ehresê navçeya Şehba li ser destê çekdarên hatiye çekdarên PYD hatiye revandin. Niha dire Skype xatîka Cemal Cabo ya bi navê Loziye Cabo li gel min e. Xanim Lewziye dem baş. Eger te destpêkê de Di destpêkê de behsa çawaniya revandina kurê xwişka xwe Cemal Cabo bike bi çi rengî hate revandin û çawa? Wekî dibên berî gişko saeta we xweş û yanî em hez dikin vî tiştî yên wele win pê vê tiştî dikevin û win tiştî tiştî wan jî qebûl nakin. Ev qiçko emrî xwe daw çor salî ye yanî bi destî opî min digire opî min yekî tenê ye hewî lê ser dike hewî radike hewî dîtine yanî Nexweş e, xêrî vê qeçkê jî li ber desta tune ye. Û bi rêkê zarok no kontir vî qeçkî yanî tînin ber vî qeçkî dielmînin yalla dê bimeş em ke em perwerderê bimeş îşte em kanin mişkilit te hel kin bovkî te dêkê te mesela li te senokin kolî te li te senoke em ê li te sekin em ê hono bikin em ê hono bikin. Welat berî giştiko bi hacetî te ye. De qeçik jî vî tiştî yanî qeçkî kiçikekê çi fehm ke. Kê ver got şor ya li dimeşa dara. Vê tişta jî ne rind e yanî em bên rind e ne rind e. Sê rû sê çor rû ev qiçka xeybîn bi zorê bi rêkê dinasid me bi rêkê dimezinid me heta me gonî vê qiçko hanî mal me yanî qormîşê nebî yarim filan e bêvan e fitilîn ya jî vî qiçkî negerîn dîsa negerîn neqlik din fitilîn. Yani neqlik din ey wî sê rûne vê qiçko xeybe şeveder e em nizanin ev qiçko ku de çûye li ku derê ye xoş e mirî ye geçip sêre otî kes nizane. Yani xêr vê tişto dibe. Wane yani ne me bi mal hiştin ne erd hiştin ne keromet hiştin ne nomîs vê tişto gî yani orta wej vê qiçkirina xêr e. Başa başa kesûkarên wî bav û dayika wî neçûne cem çekdarên PYD da ku pirsyarê ji wa bikin cem wa ye yan na? Yani sê rûne opî min lê dipirse der dike kes nizane el ku derê ye. Yani hewl nadim vê qiçkol ku derê ye. Bes dibên herin mol yani herin mol gemedî em kê ji were lê bigerin em ê wî niwerin. Gewe vê qiçko biriye çûn kê lê bigerin. Xanim Lewziya eger tu behsa wê çendê jî bike li ku dirê hatiye revandin û çi şevekê ve û demijmêr çend bû dema ku winda bûye careke din ew zarokê 14 salî. Ev qiçkina noko tevopî min li bajarê Ehrezê ye. Teqrîben bî sê rûne sê rûne şevedere kes nizane ku do çi ye. Opî min hewna çiqo muhawele dikin vî qiçkî bi ci bikin nikonin. Yanî halî xwe hal e, kole mêrek e, dil vêro, filan vêro ye, Allah saedê dibe yanî. Hev li vî kolî ser dike ro dike dîne. Tolî jî yanî tu wek însankî aciz tu werê destî gênde ya lingî gênde bişkînê tu bibê herê. Vana jî we kir. Baş e zarokê bi navê Cemal Cabo polê çendê bû yê medresê de di qutabxanê de? Welleh evo teqrîben gereke noko sefî heftê be heştê be. Di xwendina xwe de berdewam bû yan na? Di xwendinê de berdewam bû yan na? Yan dev ji mektebê berda bû? Yanî holî xwe holî qiçko giştiko ne xwendin ma ne tişt ma ne yanî heva dîkonik çûçik heloqiyê jêr vekirine manê molê konibe îdore ke bi destî vî kol mêrî bigire û lê seke. Di vê tinebînê di Sûriyê de dibe yanî. Baş e xanim Lewziye. Tu weke malbata ango xaleta Cemal Cabo. Gotina te ji van kesan re çi ye ku beriya çend rojan rêkkeftinek, ew rêkkeftin naveroka wê rêkkeftinê ew e ku nabê zarokên xwar 18 salî werine tecnîdkirin û leşkerkirin. Ev kiryar encam da. Bi nerîna te piştî îmzekirina wê rêkkeftinê û ev kiryar encam da çi wateyek jê re tê kirin, çi şiroveyek jê re tê kirin û gotina te ji wan re çi ye? Gotina bi wan re dikim eno ji vê qiçik çûçik bigerin hev qiçikina bi hewcetî xidanê xwe ne li mektebê xwe ne li pişt kitabû dixwerînin misteqbel di xwendinê de ye di misteqbel li cem bavk û dêka de ye ne welat bi qiçikî çûçik tehrîr nabe. Ge we mezinit me meneyştin, şebabit me meneyştin, qiçkî çûçikê çi bike? Bes e yanî bes e vê zulmetiya bes e. Heta qîçoqekê yanî vê tişta bimeşe. Baş e, gelek spas ji bo xanim Lewziye Cabo xaleta zaroka zarokê bi navê Cemal Cabo yê 14 salî ku beriya sê roje ango sê şeva weke xaltîka wî dibêje bê serûşwên e kes nizane li ku derê ye ku carekê beriya niha jî cem PYD'ê anîbûn eva careke din e hatiye windakirin. Gelek spas xanim. Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve tê berhevkirin bi hejmara xwe ya 615 beşê erebî û hejmara 152 beşê kurdî derketiye û gihiştiye ber destê xwêneran. Rojnameya Kurdistan bi hejmara xwe ya 611an beşê erebî û hejmara 152 beşê kurdî derketiye û gihiştiye ber destê xwîneran. Di hejmara 611 de ji beşê erebî ji Rojnameya Kurdistan çar raportên girîng hene ku dîroka salvegera wan bûyeran hevdemî vê hejmarê bû, wek Zinara Erebîl, Komkujiya Amûdê ku li ser destê PYD hat encamdan, Komkujiya Kobanê ku li ser destê rêxistina DAIŞ'a terorîst hat kirin û behsa şewitandina zeviyên dexl û danê cotkarên Kurd li Rojavayê Kurdistanê û diyardeya wê hatiye kirin. Her wiha di piraniya rûpelên din de yê rojnameyê ji beşê erebî, gotar, helwêst, çalakî û bîranîn û nerînên siyasetmedar derbarê rewşa siyasî, civakî û rewşenbîriya niha li Rojavayê Kurdistanê hatiye kirin. Di beşê kurdî de jî ji rojnameyê ku ji çar rûpelan pêk tê, Hejmarek gotarên siyasî, civakî giring serbarî rûpeleke taybet dabeşkirî ji çand û hunerê hejmarek helbestan re cihê xwe digirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakî ye, nîv mehane ye, ji aliyê ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê derxistin. Elî Omer. Berdevka Wezareta Derve ya Rûsya dibêje mana hêzên Amerîkî di Sûriyê de rewşê aloztir dike. Maria Zakharova berdevka Wezareta Derve ya Rûsya di kongreyekê rojnamevanî de ragihand ku ne di berjewendiya Sûriyê de ye ku hêzên Amerîkî di wî welatî de bimînin û rewşê aloztir dikin. Berdewam Rûsya û Sûriye hebûne hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê bi giştî. Bi binpêkirina yasayî bi nav dikin û dibêjin hebûna hêzên Amerîkî di Sûriyê de ne rewa û ne şer'î ye jî. Penaberekî Sûrî li welatê Elmanya di dema hewl dide her du kurên xwe ji bin avbûnê rizgar bike, bin av bû û jiyana xwe ji dest da. Malpereke Elmanî ragihand ku penaberekî Sûrî yê temen 45 salî bê ku navê wî eşkere bike di cemê Danûb yê Elmanî de bin av bû û jiyana xwe ji dest da. Heman jêderê tekez kir ku penaberê Sûrî hewl dide her du kurên xwe ji bin avbûnê rizgar bike piştî ku Her du rizgar kirin careke din avjenî kir û piştre winda bû. Li gorî tîmên hewarçûnê ku termê wî roja duşema borî hate dîtin. Li kampa Domîs ya penaberên Rojavayê Kurdistanê xuleka peristariyê ji penaberên Rojavayê Kurdistanê re hatiye vekirin. Di xula peristariyê de jin û Xort beşdar in û piraniya beşdarbûyan jin in. Ez Mehmûd Bavê Azad im, Musaed Cerrah im. Em îro li Îttîhad Telebê em hatine hazir bûne em vê dewra ha bi rêkûpêk bikin. Bi rastî em dixwazin ev hevalê me yê ê di kampê de em wa bielmên îsafatê ewelî bilkamil. Wek gotî em dixwazin her malek yek tê de hebe ku vî karê ha na rabê. Ev karê me karekî însanî ye, mehna me mehneke însanî ye. Em dixwazin em va kesê hana em wa bielmên îsafatê ewelî cirûh in, kisûr in, hirûq in, mar in, tûpişk in ku her yek karibê di malê de bi vî karê hana rabê. Bi rastî em gelek spasiya Îttîhad Telebê dikin ku bi vî karê ha rabûwa, em jî alîkar in pê re û em gelek spasiya wana dikin. Ku ev derfeta ha dane me ku em vî karê hana dirabin. Gelek spas. Weke Yekîtiya Xwendevana me îro li Kampa Domîsê dewra Tamrîdê vekir. Hedefa me ji vê dewrê ku keç û xortê me ji bo nexweşiya malê ve îsafeke ewelî bê zanibin. Hedefa me ji vê Ji vê dewrê ew nake ku zarokekî wana nexweş keve yek ji wana kê derzîk lazim bê karibê ku derziyê li wana kê bidê. Berê bi dawîhatinê dubare ser nûçe. Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye raporta xwe ya meha Hezîrana 2019 belav kir û tê de ronahî xiste ser çendîn mijarên henûkeyî yên bi pêşhateyan ve girêdayî. Serokê Herêma Kurdistanê û nûnerê Serokê Fransa ji wê karûbarê Sûriyê, rewşa Sûriyê gotûbêj kirin. Mihemed Receb fermandeyê Leşkerê Roj dibêje îro yan jî sibe Leşkerê Roj wê her vegerine Rojavayê Kurdistanê. Rûsya dibêje hebûna hêzên Amerîkî di Sûriyê de rewşa Sûriyê aloztir dike. Her şad û bextewer bin.